gelekî hesyar dibim. İnşallah em ê bibin dewlet û em ê tiştê pir baş çêkin. Milletê Kurd milletekî gelekî saf e, paqij e. Hebekî hestê netewayî zêdetir bibe inşallah. Em ê bibin milletekî gelekî mezin. Divê em guh nedin ev partî wiloye ev partî wiloye. Divê em yek bin, dilê me yek bi. Kes tu bajar behsî bajarê din xirabî neke. Em hemû yekin, dilê me yek e. Em Kurdin. Min erin kesek alîkariya me nake. Em dünyaya paqij dikin. Ez qurbana Kurda bim. Ez qurbana we bim. Dilê we pir pak e. Hemû dijmin dike got Partiyê Kurda dijminê hevin. Ji bo bira ku jî dijmin kar dike. Got em bira ku jî bikin. Gerek tu carê em behsî Hizbê Kurdî bi xerabî nekin. Em alîkariya hevdû bikin. Heta mirinê em alîkariya hevdû bikin. Kesek ji hevdû re nebêje xayên dijmin. Em Kurdin, em însanê bi rastî James Cameron filmek çêkir bû Avatar. Hemû dua dikirin bomba û tank û teyare hatin ser wana. Çünkü feqîr bûn. Em milletekî feqîrin. Divê em zîrek bin. Em destê hevdû bigirin her çar parça. Kesek nikare bime. Bi rastî kesek nikare bime. Ez dixwazim wexta ez zarok bûm, wexta dihatin Molla Mustefayê Nemir wexta şer dikir, pêşmerge stranik digot. Ez dixwazim kupleyekî ji bo wê demê, ji bo wî demê û ji bo vî demê bêjim. Ey felek bo te dinalim, boçî nêrgiz çilmisî. Ew çima bextê me hûye, em bê dost û bê kesin. Ey felek bo te dinalim, boçî nêrgiz çilmisîn. Ew çima bextê me hûye, em bê dost û bê kesin. Silav ji girê spî heta her çar parçeyê Kurdistanê. Hûn ji hev hes bikin kesek nikare bi we, ez qurban. Kesek nikare bi we. Sağ be. Spasiya we dikim.